Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çi qayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavbara tên gelê temaşevana. Dîsa me ji Qurana pîroz hinek ayeta bêjin ku Dîsa me ji Qurana pîroz hinek ayeta bêjin ku Misliman pê kêfxweş bibin û kafir pê bibeecin û biteqin. Ji Mislimanan re bibe mizgînî û ji kafiran re jî bibe tirs û hişyarî. Fêmû? Ji xwe ayetê Qurana pîroz hemû wilo ne. Ji Mislimanan re mizgîniya cenetê ne û ji kafiran re Hişyarî û tirsa bi cehnemê ye, bi agirê cehnemê ye. Ax, welhemdulillah ku cehnem heye. Ya ku cehnem nebane wê çawa bane ya. Wellahî ku cehnem nebane va kafira ji xwe li vê dirê zulma xwe li vê dinyayê hem zulma xwe dikin û hema xweşî û dirhetiyê de ne. Erê dixwin û dibexwin li vê dinyayê her tiştî Xweşiya dinyayê îstîfadê jê dibînin û êdî cehnem jî nebane, êdî roja qiyametê wê cehnemê de jî neşewtin. Ava êdî ji wa re dima. Ew zulma wa, ew kafirtiya wa, ew dijminayiya wa ye bi Îslamê re ji wa re dima. Êdî elhemdulîlah ku cehnem heye. Elhemdulîlah ku cehnem heye, ji bo wî kafire her bijî cehennem û ji bo wî bawermenda jî her bijî cennet. Her bijî cehennem ji bo yî kafir û zalima. Ax ulan kafir no, kafir no. Kafir no em ha em ê ewil ayetina bêjin ji bo yî mizgîniya bawermenda ehlê îmanê bi cennetê. Peyre îdî em ê em ê îdî ayetê ku kafir pê bitirsin em ê bêjin. Bi rastî ev ayeta ku mizgîniyê didê bawermenda di binî de yanî tirsê didê kafira. Yanî eynî ayet gava mizgînî da bawermenda da muslimana yanî mane vê çi ya? Ê ku musliman be bi jê re heye yanî ê ku kafir be jê re tune ya. Yanî ê ku kafir be jê re tune yanî her ayeteke ku mizgîniyê bidê bawermenda yanî di binî de kafira jî ditirsênê bi cehenemê. Her ayeteke ku kafira bitirsênê bi cehenemê di binî de mizgîniyê didê bawermenda. Gava got bê ez ê Musliman hekime cennetê de mane vê çi ya? Yani ê got ne Musliman be nehekime cennetê de. Kafir wê hene cehennemê. Gava got bê cehennem ji bo wî kafira ye, kafir wê hene cehennemê. He mane vê çi ya? Yani gelî Musliman hûn kêfxweş bibin û naçine cehennemê. Cehennem ne ji we re, cehennem ji bo wî kafira ye. Rabbê alemê dibê cehennem uiddet lil kafirîn. Cehennem ji bo kafira amade bûye û cennet jî Ji mutteqiya re, ji bawermenda re, ji muslimana re, ehlê îmanê re hatiye amadekirin. Fêmû. Erê deka em ê dewam bikin. Ka êdî vê kîjan ayet Allah Teala wê kine nasîb ji me re. Suretê A'raf Ayeta 42. Suretê Araf ayet 42. Na wala ka me ya beriya wê bêjin. Ayeta beriya wê 41. Em ê ji wir dest pê kin. Çêtir e. Yekî gotiye çima kêfa te ji HDP'ê re nayê? Kêfa min ji yek partiyekê re nayê. Yani ka kêfa min ji kîjan partiyê re hatiye kî? Kêfa min ji yek partiyê re nayê. Evan partiyê halê hazirê ku hene di dinyayê de, di hemû dewleta de bi seda partiyê hene. Ez hej yekê ji wan jî nakim. Ez û ew je bêrî ne. Ez û ew ne ti tiştî hebin. Yek partiyekê jî. Ez qebûl nakim, terefdariya wê nakim. Lewre hemû partî jî layîqliq û demokrasî ne, komunîst û sosyalîst in, qanûnê beşerî ne. Hinek ji wan partiya eşkere eşkere êdî neyartiya Îslamê û dijminayiya Îslamê dike. Hinek jî. Eşkere eşkere neyartiya Îslamê nakin. Xwe dikine rengê Îslamê de lê dîsa di netîceyê de ji layîqlik û demokrasiyê re xizmetê dikin. Û hineke din niyeta wan dibe em ê ji Îslamê re bi rastî jî em ê xizmetê bikin. Lê belê di bin kontrola layîqliqê û demokrasiyê de ne ew jî xapandin ew jî hîle ye. Erê. Û hinek jî bi navê Kurdîtiyê Eşkere eşkere ji layîqliqê û demokrasiyê re xizmetê dikin. Yanî hemû jî welhasilî kelam taxût in. Divê ku Misliman xwe ji wa dûr bikin, xwe ji wa bêrî bikin. Eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut bikin. Fêm bû? Suretê Araf ayeta 40. Dibe innellezîne kezzebû bi ayatîna. Muheqeq ewanê ku ayetên me li virê qulbandina. Ayetên me. Qanûnên me, kitaba Allah Teala. Ayetên me, qanûn û nîzama me li virê qulbandina. Westekberû enha. Û xwe qure kirine, kubar kirine ji qebûlkirina wana, yanî qebûl nakin. Kubarî neqebûlkirina heqiyê ye. Kubarî çi ye? Mesela xwe kubar dike. Yanî ayetê Allah Teala qebûl nake, heqiyê qebûl nake. Heqî tiştê ku ji dem Allah Teala hatiye. Ha vanê wilo, evan kesê ku ayetê me li vir rê diqulbênin û xwe ji wa qure dikin, li hember wa teslîm nabin û li hember wa serî radikin, înkar dikin, ha vanê wilo la tufettihu, la tufettihu lehum ebwabus semaî, deriyê asîmana li wan nayêne vekirin. Tamam. Û wela yedxulûnel cennete û nakevine cennetê de. Vanê kafir ê ku ayetê me li virê diqulbênin û xwe qurre dikin, wan qebûl nakin, dibê em vê Quranê qebûl nakin, vê anayasayê qebûl nakin, dibê em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Ha vanê wilo Allah Teala dibê deriyê asîmana li wan nayê vekirin û nakevine cennetê de. Heta yelicel cemelu fî semmil xiyatî heta ku deveh daxilî qulka derziyê bibe. Yanî heya ku deveh di qulka derziyê re derbas nebe evanê kafir naçine cennetê. Ê ma deveh karê di qula derziyê re derbas bibe? Na. Yanî deveh di qulka derziyê re derbas dibe? Na. Ey nexwe naçine cennetê. Ha ve kezalike neczîl mucrimîn. Ha em ê mucrima yanî zalima û kafira ha em ê halo wa ceza bikin. Ey kafir no cezayê we ev e ev. Lehum ji wan re heye ji van kafira re ê ku ayetê me li virê diqulbênin û xwe qurre dikin li hember wan a. Lehum ji wan re heye fî min cehennema mîhadun doşek. Doşeka wa dergûşa wa ji cehennemê ye. Wa min fewqihim gawaşun gawaşin û ser wa re jî lihêfek. Yanî ser û binê wa cehennemê ye. Mane wê ev e. Yanî di bin wa de doşeke ji cehennemê, agirê cehennemê û lihêfa ku bi ser xwe de dikin, ser wa re jî perda dîsa ji cehennemê. Ha wekezalike neczi zalimîn. Ha em zalima halo ceza dikin. Yani mesela kafir zalimin ha. Her kafir zalima. Her kafir zalima. Kafirekî got ne zalim bê tune ye. Wel kafirune humuz zalimun. Heçî kafirin zalimin. Allah Teala dibêje. Mana zalim ne ew e ku rabê malê yekî jê bistênê, lêxê, îşkence lê bikê, wî bikujê, neheqiyê lê bikê, li însanekî, li heywanekî zulmê bikê. Ne illa ev tenê jê re tê gotin zulm. Belê ev jî zulm e. Lê zulma herî mezin ku îbadet ji Allah re neke, ji xeyrî Allah îbadet ji hineke dî re bike, qanûna Allah Teala qebûl neke, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêke, ha ev jî zulm e û zulma herî mezin e. Her kafir zalim e. Fehmbû. Ev ayet ji bo tirsa kafira bi cehennemê wa bitirsenê bi agirê cehennemê. Ka êdî mizgîniya bawermenda ayeta ku mizgîniyê bidê. Lê wellezîne amenû awanê ku îman anîna ve amilu salihatî û emelê salih kirine tiştê qenc kirine ew tiştê emelê salih ku Allah û Resûlê wî jê razî ne tişta ku Allah û Resûlê wî gotibê qenc e tu wa bikê û tiştê ku gotibê xirab û pîs e te xwe ji wa dûr kiribê havanê wilo û ji xwe La nukellîfu nefsen îlla wus'aha Ji xeyrî taqet û qeweta wî pê ve em ti nefsekê em bar lê nakin. Her nefsekê barê ku em lê dikin li gorî qeweta wî û taqeta wî ye. Zêdî qeweta wî em bara li ti kesî nakin. Yanî qanûna ku me şiyandiya ne zêdeyî taqeta însana ye. Ev qanûnê Allah Teala Li gor qeweta însanî ya. Haûlaîke vanê wilo ku îman anîne bi Allah Teala û pêxemberî û kîtaba wî bi roja qiyametê eshabul cennetî. Ewane hevalê cennetê ne hum fîha xalîdûn û wê heta hetayê tê de bin. Gelo îdî ku Misliman çûne cennetê, gelo weke ku di dinyayê de cane hinek Misliman jev aciz in, keyfa wan jev re nayê, jev xeyîdî ne û lo kîn û buxd navbera wan de heye, gelo di cennetê de jî ev neyartî wê dewam kê an na? Mesela li vê dinyayê du heb Misliman in, cîranê hev in, keyfa wan jev re nayê, jev aciz in. Gelo ku her du Misliman çûne cennetê dîsa wê di cennetê de wilo jev aciz bin? Yan jin û mêr li vê dinyayê jin û mêrê hev in jî lê wilo keyfa wan jev re nayê jev aciz in. Gava ew jin û mêr her du çûne cennetê wê dîsa jev aciz bin. Yanî wê dîsa jev xeydandî bin. Heta tê gelek zilam hene ya dibê wela got di cennetê de ev jinik dîsa em bigihine hev kamê çilo Ez naxwazim ku di cenetê de dîsa jinan bibine ya min. Jinik ji mêrê xwe ne razî ye, exlaqê mêrê wê ne xweş e. Yahu dibê ku ez her me cenetê dîsa ez ê bime jina mêrê xwe û horiya mêrê xwe. Yahu dibê wela ka li vê dinyayê min xwe zor jê xilas kir ka êdî li axiretê heta hetayê ya li cenetê wilo difikirin. Wilo ji xwe re difikirin bi çavê dinyayê li axiretê li cenetê dimêzênin ne wilo ye. Îdî Allah Teala bersiva wê didê. Dibê weneza'na em dikişênin. Em derdixin ma fî sidûrihim ewî tiştê di dilê wan de mîn xîllin wê kîn û buxd û neyartî û adizî tişta dilê wan de em jê derdixin. Fêhmbû? Weneza'na em dikişênin em derdixin ma fî sidûrî min xîllin ew kîn û buxda ku dilê wan de em jê derdixin. Wî dî di ayeteke dinê de dibê îxwanen tev ji hev re dibine weke bira. A. Ya li vê dinyayê li vê dinyayê Allah Teala ew tişt kiriye dilê însanî de ku cana jev adiz bibe. Welo bi heqlî welo neheq. Însan cana jev adiz dibe. Yanî jin û mêrê hebin jî ha. Duh 15 zarokê wa jî hene. Û ev 40 50 sal heta mirinê jî bi hev re ne kêfa wa jev re nayê. Her roj şer û pevçûke navbera jin û mêr de. Jev adiz in. Yanî wilo dibihîzin got bê wela jin û mêr dîse di cennetê de wê bineyê hev her du dîse jin û mêrê hev in wilo ne bi dilê wa ye. Yaw dibê wela xwezî ne wilo bana. Hêdî Allah Teala dibê na dibê ew kîn û buxd ji dilê wa derdikeve. Allah Teala wê programa kîn û buxdê ji qelbê wa, ji dilê wa, ji singa wa derdixê. Adizî nîna. Di cenetê de keç kesî adiz nabe. Yanî nikarê adiz bibe. Yanî adiz nabe. Yanî adizî di nava de nîne. Ew program ji wa tê standin. Fêhmbû? Weke niha telefona te înternetê dikişênê ew şebeke karê înterneta te qut bike. Got înternet qut bû nakişê. Mesela niha xeta te ya telefonê kîjan e? Kîjan xeta te telefonê got ew şirket bixwaze înternetê qut bike qelbê te sîm qertê te bloqe bike wê bloqe be yanî. Êdî Allah Teala wê kîn û buxda di dil de bloqe dike. Êdî çênabe. Û tecrî min tehtihim el enhar. Û di binê wa re çem diherikin. Di binê wa re çem diherikin. Ha di binê wa baxça re çem diherikin. Çemê avê, çemê eraqê, çemê şîr, çemê hingivî. Weqalû û êdî dibêjin ev bawermend di cenetê de bê Elhemdulîllahillezî hedane lîhaza. Hemd ji wî Allahê re bê ku berê me da va ceneta. Hemd ji wî Allahê re bê ku berê me da va ceneta. Wa ma kunne lînehtediya. Me nikarîbû hîdayet bibê li ser va ceneta, em bi ser va ve bibin lewla en hedanallah. Ku Allah Teala em hîdayet nekiribana, em ji ber xwe me nikarîbû bi ser va ceneta ve bibin. Leqed caat rusulu rabbina bil heqî. Divê muheqeq Resulê Rabbê me heqî ji me re anîn. Pêxembera heqî ji me re anîn, kîtab ji me re anîn, ayet anîn. We nûdû û têne gazîkirin. Tê gazîkirin bê en tîlkumul cennetu. Dibê ha ev cenneta ha Ez ji we re dibêjim, Ûrîstumuha bîma kuntum te'melûn. Hûn bûna warisê vê cennetê bi sebeb wî emelê ku di dinyayê de, wî îbadetê ku di dinyayê de we kirî. Ev cennet bi sebeb wê îman û emelê salihê ku we di dinyayê de kirî. Wilo dibakin, di cennetê de wilo deng tê wa. Dibê ev cenneta ha, ez ji we re dibêjim, Hûn bûne warisê wê bi sebeb wê îman û emelê salihê ku di dinyayê de we kirî. Ew jî dibê elhemdulillah ku Allah Teala berê me da va cenneta, ku Allah Teala berê me neda vane va cenneta, em bi ser ve nedibûn. Allah Teala çilo berê me da va cenneta? Resûlê Rebbê me ji me re heqî anîn. Me jî biya wan Resûla kir. Ê ku Allah Teala Resûl ji me re neşandana, me rê nas nedikir. Me rêya vê cennetê me nizanîbû. Êdî Resûl ji me re hatin, me biya Resûla kir, ava Allah Teala cennet da me. Fêmû gelî temaşevana çiqa ayeteke xweş e ya. Di cennetê de mirin nîne. Di cennetê de xew nîne. Di cennetê de tuwalet nîne. Di cennetê de lîk û belgem û tiştê genî tune ye. Di cennetê de welidandina zaroka tune ye. Zarok na yanî pîrek nawelidin. Jinê cennetê horiyê cennetê her tim qîz in. Tu canî ji qîzanî nakevin. Her tim dibine qîz. Çiqa mêrê wa têkilî wa bû dîse dibine qîz û qîz û her tim qîz in. Beriya mêrê wa ti kesî ne cinekî ne insekî dest nedaye wa. Û çavê mêrê wa ji ji jinê wa pê va bi çav ti kesî dî nakeve. Çavê jinika jî ji mêrê wa pê va ti mêrekî dî nabînê. Ew xîret ew adiziya ku bê te dît pîrek pîrek jeb adiz bibê weke hewîtiyê di cennetê de tune ye. Tê Allah Teala dibê ew kîn û buxd em ji dilê wa derdixin. Yani li vê dinyayê mesela du heb hewiyê hevdu hebin jeb diqeherin jeb adiz in. Di cennetê de bi milyona horiyê ê zilamekî na bi milyona horiyê zilamekî mislimanê cennetê hebê ew milyon horî jeb adiz nabê. Erê û ji xwe jina wî yê dinyayê, jina wî yê dinyayê got ew jî çû cennetê û mêrik jî got cennetî bê, ji xwe îdî ew ew sereka horiya ye. Ew îdî ew ji horiya jî xweşiktir e. Lê wela got mêrik kafir bê, ser kafirtiyê miribê û jinik misliman bê, ew hingî nagihine hev. Yan mêrik misliman bê û jinik kafir bê, ew hingî nagihine hev. Fêm bû? Yani cê kafira cehenneme ya. Xwîna heyzê tune ya. Pîrek nakevine heyza de, adet madet tune, tuwalet nîna. Tê xwarinê bixwê û bixwê, wêqa xwana cenetê tê bixwê û tu naçê tuwaletê. Çilo çêdibe em nizanin. Allah Teala çêdike. Çilo çêdibe ew sîstema tuwaletê û rûviya filan vêvan Allah Teala wê sîstemê betal dike. Ew xwarina ku xwarin ka êdî dibe weke miskekê, weke xwêdanekê di laşê wa re derdikeve ka çilo çêdibe. Êdî Allah Teala ew zanê. Em nizanin tiştê cennetê ya û cennet hengî tiştine wilo xweş tê de hene ku ne çava dîtî. Çava nedîtî hê vê dinyayê de tiştê wilo çav pê neketina. Guha nebîstiya û tiştê wilo nehatine ser xiyala jî. Tiştê wilo nehatine ser xiyala kesî. Ha êdî di vê cennetê de we nade eshabul cennetî eshaben nar. Êdî hevalê cennetê dibakine hevalê cehennemê. Divê en qed wecedna ma weadena rabbuna heqqen. Tişta ku Rabbê me ji me re soz daye me dît ku va heq e. Havayê cennet ji me re soz dabû, havayê me soza Rabbê xwe heq dît. Fehel wecedtum ma weada rabbukum heqqen. Tişta ku Rabbê we ji we re soz daye we ew jî we heq dît. Erê. Ê Rabbê we cehennem ji we re soz dabû. We jî we cehenema xwe dît. We digot cehennem nîne. We henekê xwe pê dikir. De bila werê. Ha niha jî bêje li vê dirê hinek kafir henekê xwe bi cenet û cehennemê dikin. Bê virra. Hey kafir no. De bêjin bê virra. Bêjin. Hûn ê bibînin hingî em ê ji we re bakin, em ê bakin ew em ê bê. Me ceneta xwe heq dît, ma we jî we cehenema xwe heq dît. Îdî wê bê çi? Qalû neam erê welah. Heq e, me dît. Hûn ê peyr hûn ê îqrar bikin ê boş e. Feyde nake. Ey kafir no. Feezzene muezzinun beynehum di navbera ê cennetî û cehenemiya de yek dibakê dibê en le'netullahi ala zalimîn muezzinek bang didê dibê le'neta Allah Teala li ser zalima bê le'neta Allah Teala li ser zalima bê Yanî ji laneta Allah li ser zalima ye yanî ji rehma Allah Teala dûr in. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Êdî zalim kîn in? Zalim Ellezîne yesuddûne an sebîlillahî Ew ê ku berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin. Ha weke va kafirê niha li vê dirê got bê virra, virra. Ji va ayeta re dibê virra. Meze hûn berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin. Ha zalim hûn in. Zalim kîn in? Ellezîne yesuddûne an sebîlillahî. Ew ê ku berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin. Ha zalim ev in. Çiqa kesê ku berê însana ji dînê Allah Teala berê wa ji Quranê bizîvirêne ew zalim a. Ya ku em dibê zalim, dibê qey hema ku tu malê yekî bistênê, tu heqê yekî, heqê însanekî tu bistênê dibê qey ew tenê zalim a. Tu yekî bikujê, tu yekî îşkence bikê, tu lêxê, tu îftîra lê bikê, tu bêbextiyê lê bikê, dibê qey ev tenê zalim a. Kuro ev jî zalim e lê ev zalimê biçûk a. Zalimê herî mezin ku berê însana ji dînê Allah Teala bizîvirênê, Weke hina va partiyê siyasî. Weke hina va partiyê siyasî layîqliqê demokrasî komünîstê sosyalîstiyê. Evan partî hemû zalim in. Çima? Lewra ev partî ev partî seçmenê xwe, terefdarê xwe, berê we ji dînê Allah Teala, ji qanûna Allah Teala dizîvirênin, berê wa didine layîqliqê, berê wa didine komünîzmiyê, berê wa didine sosyalîzmiyê. Berê wa didine demokrasiyê û layîqliqê û ilmaniyê, berê wa didine dînsiziyê, berê wa didine mulhîdîtiyê, berê wa didine rêya şeytan û taxûta. Her partiyeke siyasiye layîq, demokratê, komûnîstê, sosyalîst, mulhid, ateîst, evana zalim in, zalim. Lewra evana berê însana ji dînê Allah Teala divegerênin. Ve yebgûneha îwecen û dixwazin ku xweherîtî meherîtiya kêmayî û nuqsaniya jê re çêkin, haşa dibê îslam hal wê û îftîra û bêbextiya lê dikin. Wehum bil-axîretî kafîrûn û kafirê bi axiretê ne, axiretê înkar dikin. A zalim ev in. Ha zalim ev in. Ya divê divê mala behsa zulmê bika. Yani behsa zulmê bike bê qey zulm hema ev zulma gol Kurda tê kirin ev tenê ya. Tamam ev jî zulma. Lê heta hûn behsa vê zulmê dikin çima hûn êdî zulma ku partiyê we dikin ku berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin. Çima hûn behsa wê zulmê nakin? Mesela Allah Teala dibêje Zalim ev in ê ku berê însana ji dînê Allah Teala bizîvirên. Îro ev partiyê siyasî hemû jî berê însana berê miletê xwe nadine komûnîstî û sosyalîstiyê û layîqliqê û demokrasiyê. Wan nakine mulhid, wan nakine kafir, wan nakine muşrik. Belê ya ew partiya te ya got bê goya ez ê behsa zulma ser Kurda bikim. Ew ê dît bê ez ê behsa ê Tirka bikim. Ew ê dît bê nizam çi. Ew partiya te bi xwe zulma herî mezin dike. Zalimê herî mezin a. Berê te ji dînê Allah Teala dizîvirênê. Hinek partî derdikevê bi navê Tirkîtiyê Tirka dixapênin, hinek partî derdikevin bi navê Îslamê goye ê ku Misliman dixapênin, hinek partî derdikevin bi navê Kurdîtiyê Kurda dixapênin. Yaw di netîcê de hemû partî jî zalim in, taxût in, berê însana ji dînê Allah Teala dizîvirênin. Tamam dibê bila zulma li ser Kurda hatiye kirin bila rabê. Ê ser çava em di vir de heq didine te em bi te re ev zulma ku li ser Kurda ye. Rabe ê di ber vê zulmê re heta tu dibezê vê zulmê ser Kurda rakim. Tu çima berê Kurda tu dê komûnîstiyê û sosyalîstiyê? Tu çima berê Kurda dê layîqliqê û demokrasiyê? Tu çima bi Kurda çarşefê dê şewtandin û Kurd bi tesettûr nuxmandîne pêçayîne? Tu çima qûnekîtiyê lege betitîtiyê zilam û zilam pevre pîsîtiyê tu wê baş dibînê û tu bela dikê? Tu çima tu dibê jin ne namûsa kesî ye em ne namûsa ti kesî ne? Ev zulma herî mezin ê tu vê dikê te behsa vê zulmê bika. Heta tu zulma biçûk tu dibê ez ê we jê xilas kim. Tu zulma herî mezin tu va dê kirin. Heta tu wî ji mêşa dihemênê tu wî dikê nav koma mar û topişka de. Tamam tu dibê bila mêş newne ser. Bila mêş xwe li ser nedênin. Ê tu mar û tu pişka tu pê ve didê. Û te mêj jî jê nehemandin. Xwezî te mêj jê hemandibana. Ya ev 40 sala 50 sala ka ji Kurda re çi hatiye kirin? Tind nehatiye kirin. Bi milyona Kurd hatine kuştin. Yê go wa kuştî û yê go dewletê kuştî û yê go di nav lingê her dua de hatine perçiqandin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dewleta İslamî ava kir 13 sala de yek insanek nehate kuştin. Yek insanek. Kevirek kafira ne werkirin. Bê şer û bê sîleh dewleta İslamî ava kirin. Û piştî ku dewlet ava kirin li Medînê û dev ji welatê xwe Mekkeyê qeran çûn li Medînê li wê dê dewlet ava kirin. Deh sala pêxember herb kir, di wî deh salî de hezar însan nehate kuştin ji eskerê Misliman û kafira. 500 600 hate kuştin. Bila hezar bê ser xatirê wan. Ji xwe êdî zarok û pîrekê kafira yek hebe tenê jî, yeke tenê jî ne zarok ne pîrek nehate kuştin. Ê deka niha di vî şerê dewletê û PKK'ê de û HDP'ê de çiqa însan hate kuştin. Ji xeynî esker û polîsa û yê serê çiyê û qorûciya filan, ji xeynî ê bi sîleh ji her du terefa, ji xeynî va çiqa zarok û pîrek û sifîl û filan û miletê masûm hate kuştin. Ê ka bêjin. Haydê ka hesêb kin bê hed û hîs û nikarin hesêb kin. Hengî zehf in û nikarin. Êdî heyra ev rêbaz xelet e xelet. Heta hûn behsa zulma biçûk dikin, hûn zulma mezin hûn pêre dikin. Mezin nego em dibê zulm li Kurda nehatiye kirin. Ser çava behsa zulmê bike. Zulma ku li Kurda hatiye kirin behs bike. Lê tu çima zulma herî mezin tu pêre dikî? Di ber heqê Kurda re tu çima behsa Qûnekîtiyê dikê tu dibê qûnekîtî heq e. Zilam û pîrek bila bi hev re yanî zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê bikin. Tu xwe çi hewce dikê li ber raye oyê du qûneka tu dibê bila ew jî raya xwe bidine me tu xwe ba şîrîn dikê di tuzika xwe de tu behsa wa dikê. Her sal go bû roja wana ew eydeke wa heya. Eydeke wa heya tu çima resmî sîta xwe de tu di înternet sîta xwe de di twîttera xwe de di facebooka xwe de di tu çima wê rojê pîroz dikê. Tu dibê heqê wa heq e. Ya baz zulma herî mezin tu dikê. Çima tu dibê jin ne namûsa kesî em ne namûsa tu kesî ne. Ya ev gotina xelet in yanî. Behsa heqê Kurda bike lê va tişta di bere nebêja. Miletê Kurd ne qûnek bû. Jinê Kurd ne halo rot û tazî û bê edeb û bê heya bûn. Jinê Kurda terpîkinkê xwe yani ez ê dibê bin kiraskê xwe terpiyê xwe bi têrê de nedikirin ya. Heta ziwa dibû cilek perdekek sicadekek bi ser de dikirin ya. Digot bila zilam terpiyê me û bin kiraskê me nebînin. Îro qîzê wan jina Qîzê wan dayîka dibêjin jiyana azadî em ne namûsa ti kesî na, hûn ê dibînin di TikTokê de behsa ewretê xwe dike yaw, navê ewretê xwe dibêje yaw. Bi zilam û pîreka re bi hevdû re weşana zindî canlı yayînê dikin, ewretê xwe dê nîşandan. Navka wê xuya dike, navka wê qul, navka xwe qul dike hesinekî, gustîlkekê pê ve dike. Qîzê Kurda em ê dibînin ser TikTokê, di daweta de, di govenda de, di Newroza de, li sûkê, li çarşiyê, li hemû devera. Navka wan xuya dike, navik taytekî teng li xwe dike, ewretê wê tê de bel dike. Binçengê wê, singê wê xuya dikin. Diçe dawet û govend û reqsa. Singê wê, paqê wê, çaqê wê, kîlotê binê etekê wê xuya dike ya. Etekê hengî kin e, kîlotê wê xuya dike ya. Ev e namûs. Kurd ne halo bûn. Te çima bikire nav Kurda da? Nîvî dewletê Kurd halo kirin û nîvê mayî jî te wilo kir. Ser çava behsa heqê Kurda bike. Lê tu çima pê re behsa komûnîzmî û sosyalîzmiyê û qûnekîtiyê û ne namûsa ti kesî ne çima tu behsa wê dikî? Mesela pîsekî gotiye ma tu fedî nakê tu lê dimêzênê. Yaw çi ehmeq in. Yaw tu ji wê re nabêy ma tu fedî nakê te derxistiye derva. Navka wê her tiştê wê li derve ye paqê wê çaqê wê singê wê li derve ne. Tu ji wê re nabê ma tu fedî nakê lê ji min re dibê ma tu fedî nakê tu lê dimêzênê. Ma lê dimêzênim. Mane wan kiriye çavê hemû kesî de kiriye çavê zilama de. Allah Allah. Êgo derdixê derve jê re ne eyb a. Lê ji min re dê ma te eyb nake tê ma min çûye lê mêzandiya. Ne hewceye lê mêzênim ji xwe ew dikine çavê me de. Tu çê sikakê wilo ye. Tu çê dawetê wilo ye. Tu çê daîrê wilo ye. Tu çê marketê wilo ye. Tu çê qistexanê wilo ye. Tu herê parqekê wilo ye. Tu li televîzyonê de wilo. Di TikTokê de wilo. Yanî ma maye bi dizî. Yanî gû ne tuwaletê de got di çala tuwaletê got herê çalê vekê tu gû mêzênê. Ya gû li sikaka ye îdî. Ya xelk tuwaleta xwe diçê tuwaletê de dikê gû veşartiya. Yek herê bêka de çim ji xwe li gû mêzênim pîs a. Eybe ya tu meraqa gû dikê tu çê li gû dimêzênî. Ya îro gû li sikaka ye xelk gûyê xwe li sikaka dikin. Li cehda dikin. Ji xwe gava tu cehdê li bûrî tu dermas dibê. Îdî rûtbûna wan jî wilo ya. Yanî ne got wan nixumandiya û zilam diçin bi dizî lê dimêzênin. Ya ji xwe ew derdixine derve sikak hemû rût û tazî ne. Televîzyon rût û tazî ne. Tu çê qistexanê, tu çê marketê, tu çê cehdê, tu çê dikanê, tu çê vir, tu çê TikTokê, tu çê televîzyonê, tu çê tu herê ku derê ji xwe derxistine derve. Weke her kes pîsiyê xwe neçê tuwaletê li wa sikaka, li wa meydana, li wa cehda, li wa parqa pîsiyê xwe bikin. Ne hewceyî tu herê lê bikî. Ji xwe tu dibînê yanî tu mecbûrî dibînê. Çi qat bihazê çavê xwe girim jî tu dibînê. Aydê bê em keçin keçê Kurdan a. Îdî kilameke wilo jî çêkirina. Em keçin keçê Kurdan a. Wala wina keçê Kurdan a. Keçê Kurdan ne wilo bê edeb û bê heya bûn. Keçê Kurda bi namûs bûn, fihêtokî bûn, şermokî bûn, eyb dikirin. Lê piştî ku mekteb xwendin, layiqliq û demokrasî dîtin, dîzî fîlm, Yeşîl Çam, Turk sînemasî Tirka dîtin û herî dawî partiya Kurda jî heb pkk û hdp jî derket, ji xwe êdî yek carî dî got teyr got rez nebû teyrokê bi ser de lêxist. Ya tu nikarî di sûkê re herê ya, tu nikarî li dolmîşekê siwar bî. Tu nikarî herê markêtekê ya. Wê dît bê ma çima zina çêdibe û çima xelk her roj diçine Esra Erol û Muge Anli programê televizyonê ew dibê wî jina min revan ew dibê wî ya min revan ew dibê wî nizam çilo kilo ê wadê ku halo di nav hevdû de bin agir û benzîn di nav hevdû de bin li dikanê li dawetê li marketê li tekstîlê li vir û dena dinê li mektebê li hemû devera zilam û pîrek nav hevdû de bin ê ji xwe wê halo qewimê agir û benzîn di nav hevdû de ê ji xwe wê pevkevin. Elhamdülillah. Ya Allah ya Xudanê Heq Celle Celaluhu. Ka bila çiyayê Mêrdînê werê. Silav û rêz êvar baş. Dengem tê deng seyda. Selam aleykum. Deng tê. Erê pozê min ê xwarim. Min got ma deng tê. Ne pirsgirêk e. Lê elhamdulillah mîjiyê min fikrê min rast e. Ser ya rast im. Silav û rêz deng tê deng. Seyda. Dengê Ser riya Qur'anê me. Bêbila min xwara lê riya min rast e riya İslamê ye. Ê we riya layiqliqê û demokrasiyê û komûnîzmiyê û sosyalîzmiyê ye. Rêya we rêya xwehra. Ruh Sam Tihs. Ê min pozê min bêhvila min e xwehra. Seyda. Rêyê we fikrê we mîjiyê we bîr û baweriya we xwehra û mehra we ye. Layiqliq û demokrasiyê û rêya taxût e û rêya şeytan e. Seyda. Ez va partiyê siyasî qebûl nakim. Rêya we rêke xelet e. Rêya min rêya Quranê ye. Rêya rast e, sîratel musteqîm. Ihdina siratal mustaqim. Ya Rabbi berê me bide riya rast. Allahu Ekber. Min got ma dengê min tê deng. Selam aleykum. Seyda. Seyda. Dengê te. Dengê Ya guhek net guhê min de ya. Ya Rabbi ya Min hes net kir ya min jî got ka çima dengê te neye ya. Ya Rabbi ya hewle Seyda. Ya guhke. Ya vî Guhek net guhê min de bû min got ka çima dengê te neye ya. Vê telefonê Min got qey ba'd telefon xirab bû. Goro vê telefonê ba'd lêne te rihê mosta ya. Vê telefona xwe ba'd lêne saet kes bi Allahu Ekber jî his nayê qey. Ez Wala min hes net kir min hes net kir. Allahu Ekber Allahu Ekber. Allahu Ekber Allahu Ekber Seyda. Wala min hes net kir ya çawa ya li ber Allahu Ekber. Min ned Hasan ya. Erê Allahu Ekber. Deqekê ev saeteke ev de 15 deqeya bi ter Hisên aciz bûye ji deverna û teha ketiye berda û dîsa lê dixê bêkawê çawa bê vêja. Ez ez ê vêja ez ê ême ser pirsiya vêja ez ê qeherib niha. Niha wextê tu dibêje tu xweş dibêjî. Tu hemû tiştî dibêjê te deverek jê neveqetan dîsa. Ez ê wê veqet wê wê da gozê bêjim. De bêje îdî ya got min kêm hiştibê îdî kerem ke bêje ez jî hevalê te. Bêje got kêm bê rast bê ez hevalê te. Te got te got keçê Kurda halo keçê Kurda halo keçe. Ya tu Kurda sê dîsa dixê nav da. Bê hin jê bê hin hin jê. Yani yê golo dikin hena ne Rast a di vir de xebera hinek keçê Kurda. Yani meqseda min jê ev keçê got bê xwe em Kurd û Kurdistanî ne xwe PKK û HDP ve digirin. Yani meqseda min pê ev a. Lê ew ê dinê nawilo ne. Dîsa em ê dîsa rabine hev dîsa mezêne. Jev veqetêne tiştna. Bêje hin hin wilo dikin. Ya de wextê tu tu heqaretê li tu dibêje Kurd î de ew Kurd hemû dikevne nav jinê Kurda dikevne nav de tevayî dikevne nav ne tiştekî rast a. Vêna vêna ji xwe re bixe çik yanê carna wilo jê veqetê seyda. Û carekî dî ya çima wilo Belê rast e hinek jê. Yani ne hemû rast e hinek. Ha were Lê lê zehfê wa wilo ne. Wala zehfê wa weke ku min gotiya. Hin jê dikin hin Kêm xeta dikin yani tu jî zêde tu zêde veje tu dibê Kurd û Kurd û Kurd. Goro Hemid kevne nav ew jinê diyê qanc insanê Ya ne ez bi ecim gu ez va jinê Kurda li va sikaka dibînim û di va TikToka di va televizyona de di va govend û reqsa de gu ez dibînim ez bi ecim. Ez aciz dibim. Qîzê Kurda keçê Kurda nahalo bûn. Ya berê bin kiraskê xwe bi têlê de nedikir. Îro keça wê kîlotê xwe derdixe derve ya navka xwe derdixe derve gustîlekê pê vedike hesinekî nizam çi pê vedike ya. Gote gote go Kurd tu jî dikeve nav ez jî dikevime nav em hemû dikevine nav yani wilo tiştekî ne tişka seyda ya diduwa kam em ê em ê yani xweşik em bê berz em naçine hev berzê silametî û bê qerebalix kêliya dî hatî weşanê te dî qerebalix çêbû ê me em nel nel bê qerebalix tiştê rast em ê bêjin tiştê rast ha di jiyanê de di Di jiyanê de tiştê rast hene newlo yanî wextê însanek li vê dinyayê em jiyan dikin divê em rastî bimeşin. Emrê me zêde em ê bêjin 70 80 salî em ê de mirin yanî. Wextê em nava vê 80 salî de tiştê rast bêjin ji gelê xwe re, ji miletê xwe re, ji însanê xwe re bawer ke ti tişt ti pirsgirêk dernakevin. Ema wextê em yê rast nebêjin em tiştê dî bêjnewa ew jê xirab bin, wê har bin, wê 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 tiştê ne baş dikin. Vê ji wê yekê tu jî tu jî heta dikaribê tiştê rast ji wan re bêje, ji me re bêje, em jî tişt negozayê bin, em jê mê bêjin. Yanî kerem ke tu jî tiştê rast çilo yanî tiştê rast ku de hema yanî ji bo vî gelî ji bo vî miletê Kurd ji bo vê miletê mezlûm tiştine rast bêje ka em çi bêjin ji wan re ka tu bêje. Xwedêya sibê bi qirka xwe diqelêşim. Sibê bi qirka xwe diqelêşim ez tiştê rast dibêjim. Min tiştekî dijî Quranê min negotiye yanî. Suretê te çû ha suretê te winda bû. Telefona te suret winda bû. Ay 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 ay. Yani mezene niha 160 insan me dimeyzênê tiştê baş. Ev hemû jî Kurd in te dimeyzêne bi şeref hemû însanê baş in. Gerek yem jî tiştê baş ji wan re bêjin daxina yanî em ji hev fêm bikin. Her tiştekî başî ku em bêjin bi ser vî zimanî xebereke tehl ji devê me dernekevê da ev însan nêzîkî me bin xwe yanî eşqî kurdîtiya xwe bin eşqî welatê xwe bin wextê em tiştê ne baş bêjin wa wê ji rê derkevin wê tiştê ne baş kin yanî çima tiştê tiştê baş hebe çima em ê ne baş bêjin ev hevalin dibêjin me dibêjine te bê me derxe banî yalnız Seyda suretê te çû ha Seyda Erê. Suretê te çima çû? Ha den dengê min nayê dengê min. Deng tê deng tê ama suretê te xuya nakê. Na na min kamera min ew kiriye min girt. Gam nakê gam nakê gam nakê dengê te tê ka bêja ji bo ji bo Deng were bes. Mazlum tişt ne baş bêja ser ser dîn jî dikarê bêjê ama tiştê wekî dîn jî bêje gerek heqaret vî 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 gelê mazlum newê yanî Em em bin sedsala em dibin vî vê vê zilmê de vê dagirkeriyê de me jiyan derbas kiriye. Em em artık em tiştekî ji jiyana xwe nema fêm dikin. Ma qey min gotiye zulm nayê kirin. Na ana em sed cariye dibêjim erê tamam zulm li Kurda tê kirin, zulm li Kurda tê kirin ez dibêjim. Ha suretê xwe bîne suretê te bibînim ya ez halo çê nabe ez halo nikarim têra te têra xwe bi te re biştexim. Suretê xwe derxe Seyda. Go. Debanî debanî. Ka şeref te do peqa jî do bû kengî û te peqa çê kiribû hê jî di serê min de ya. Seyda ka suretê xwe derxe dest halo te bibînim halo bêhram fereh nabe. De biştexim biştexim ez bikam telefonê diştexim. Mey mey Seyda bawerka bawerka kesî kesa nîna Em Kurd jî kesî me nîne ji me Kurda pê ve. Vêna bawer ke li ku da cihanê jiyan bike bera jiyan bike. Em Kurd em Wala Kurd bera Kurd jî ku bin na divê em wala li Kurdî derkevin. wala Kurd bi qasî ku Kurda bi qasî ku Kurda derbe li Kurda xistiya ê xerîb derbe li Kurda Rasta nexistiya. rasta rasta ama ew ê bêmrêsin ew ê tirşikçî ne meqernacî ne ew ê wilo zehf in. Na na Xwedê ji Ana ev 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 diyaneta ku bi navê Îslamê tê hinek tê diyaneta bi navê Îslamê weke ku wê zerar daye Îslamê vayê dinê zerar nedaye Îslamê. Ha êdî partiya Kurda jî bi navê Kurda bi qasî ku zerar daye Îsla daye daye Kurdîtiyê vayê dî zerar nedaye Kurdîtiyê. Na na bise bise kê niha ê ser diyanetê. Belê belê ana va partiyê siyasî dengê min xweş tê dengê min. Ev partiyê siyasî bi navê Îslamê. Ana ana hinek partî bi navê Îslamê nînin weke AKP û ya Erbakan û van malayê diyanetê diyaneta dewletê ez ji te re bêjim van terîqetê ku bi dewletê ve girêdayî ne bi goye dibe em Îslamî ne bi qasî ku vana zerar daye Îslamê Ti kesî dî kafiran jî zerar nedaye Îslamê. Rast e ne rast e? Rast e. Bisekine, bedem hûn vê rastiyê qebûl dikin. Vê rastiya dî jî qebûl bikin. Êdî partiya Kurda jî, orguta Kurda jî, HDP û PKK bi navê Kurdîtiyê bi qasî ku zerar dane Kurda, Tirk û Ereba zerar nedaye Kurda. Vê jî dibê ku em bêjin. Belê, belê. Yaw çima hûn, yaw çima hûn û nahêlin hûn xetayê PKK û HDP û nabîn û dibêqê ji cem Allah Teala hatiya. Yaw çima ez diyanetê eleştirî dikim cemaet û terîqetê goya partiyê bi navê îslamî ez wa eleştirî dikim ez bê we zerar daye îslamê. Çima keyfa we tê hûn qebûl dikin hûn dibê rast a. Lê çima ez bê va partiyê bi navê Kurda zerar daye Kurda çima hûn vê qebûl nakin? Niha bisena qey HDP gotiye insana neçine camiyê ne kesî her kes karê herê camiyê li Ya Rabbi ya İlahi. Wilo ma îro ê dewletê jî ne Atatürk jî negotibû neçine camiyê. Dewletê jî negotiye neçine camiyê li mêj nekin. Ya wana dewlet jî dibê dibê hene camiyê li mêja xwe bikin. Diyanet ava kiriya. Lê belê wa tênê ser layıqlıqê û demokrasî û kemalîzmê û Rajdîn derdixe ê ev jî tamam dibe here camiyê lê ana komünîzmiyê sosyalîzmiyê layıqlıqê demokrasiyê kiriye serê terefdarê xwe de. Wala ana qawa fedaya. Mezê ma migo ka mezê ne yaw ne go suretê te xuya neke bêhnam fere nabe. Migo ma ha çi eleqa go HDP go İslamê û gotiya yanî HDP negotiya Gotiye millet li mêja xwe nekin, negotiye vêna nekin. HDP dibêje Dewletê jî negotiye li mêja xwe nekin. Yaw. AKP jî AKP jî negotiye li mêja xwe neka. Ama zerar daye Îslamê. Çima tu çima tu tu HDP rehne dikî? Wala ez her dua jî dikim ez her dua jî dikim her du her du. AKP zerar da Îslamê. Mesela AKP AKP û û Refah Partisi Erbakan û vê vê Diyanetê vana zerar da Îslamê vana zerar da Îslamê. Bi navê îslamiyetê bi di bin sîstema layiqliqê û demokrasiyê de vana zerar da îslamê û hdp û pkk jî bi navê kurdîtiyê zerar da kurdîtiyê. Ji xeynî ku wa ji dînê ya ji xeynî ku kurd ji xeynî ku kurd kirine komunîst û sosyalîst ji xeynî wê zerara dunyewî jî da wan. Kuro niha tu bi xwe jî dibînî serokê hdp birayê Selhedîn Demirtaş li wê dê li derve li mêj nedikir ma nayê bîra te. Ma qey ew ew na ew ew ne îslam e ma qey ew ew Erdogan jî mêj dike. Erdogan jî mêj dike heta Erdogan Kur'anê dixwîne Kur'ana wî jî ya malakî xweşiktir e. Erdogan jî Kur'anê dixwîne ama biya wê Kur'anê nake. Suretê xwe derxe bêhna fere nabe ya. Çima dernaxî? Tu weke bûye weke rojekê ya roj roj tu çêw tê weke rojê li te hatiye dengê te tê. Fêm bû? Na wala çê nebû. Ha ka piçekî bi ser hev dihat ka deqekê xwe biedlêne. Seyda kaşka şaşka ne ji me re Deng nayê wala. Dengê te tê deng tê. Seyda. Neka ez ê weşanê girim lo. Na na negire negire te çi vegirê? Neka Fatih wala deng nayê telefon sincirî sekinî ez ez fêm nakim. Dengê te tê dengê te tê. Dengê te tê biştexla. Ne dengê te nayê. Şilo dengê me ya. Ya ne te dîsta tevlî hevkire weşan ya. Seyda. Dengêm tê Seyda. Seyda. Seyda dengêm tê. Ya şere. Ka biştexle biştexle.